Deriyê Xabûrê ku li navçeya Silopiyê ya Şirnexê ye, di navbera Başûr û Bakur de jî pira bazirganiyê ye. Lê ji ber krîza aboriyê ya Başûr, derî niha li ber rawestandinê ye. Li gorî saziyên bazirganiyê, beriya şeş mehan rojane nêzî 3000 balhilgir sefer dikirin û niha ev hejmar 70% ketiye. Berê niha 2500, 3000 seyaret çûn û dihatin. Niha 1000, 1200 seyaret diçin û tên. Tanker 700, 800 diçûn îro ve çend mehe êk jî naçitin. Li Silopiyê 80 sehayên barhilgir hene ku ji bo deriyê Xabûrê naqliye dikin. Ji ber krîza li derî niha 4000 barhilgir li ber rizînê ne. Ava du mehe ev sewarê te dibînî nîva va çûna xwerdê ava yê qetê va wê tavên xwerdî. Heta du mehe tê hûlê bi bar neyê ev sewarê me hemî şin xwerdî. Krîza li deriyê Xabûrê tesîra herî zêde jî li ser ajokaran kiriye. Ji ber vê krîzê 10,000 ajokar betal mane ku piraniya wan jî ji Silopiyê ne. Du ewlî sê sefer me sê sefer dikin mehê heyvê. No ev heyva me qedayê em sefergê jî neçûne. Ev şeş mehe îş sekinî û ev gumrik jî nema vedibitin wey berê hêdî lê nayetin. Konê me hemî em hemî baxliyê vê dê bîn û ev de sekinî çi halê me nîne. Ji ber ku li Bakurê Kurdistanê fabrîqeyên mezin pir kêm in, deriyê Xabûrê ji bo xelkê tekane riya debarê ye. Her pêşveçûnek baş an jî xerab rasterast tesîra xwe li ser xelkê Bakur dike. Deriyê Xabûrê deriyê jiyana devara Bakurê Kurdistanê ye. Derî vebe jiyan geş dibe. Derî bê girtin jiyan qels dibe. Maşallah de kak. Rûdaw, Silopî.